Îro roja duyemîn e cejna qurbanê. Ji bo hemê kesên ê xêrxwaz ê ku qurbaniyê xwe biriya Heyva Sor a Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê rê kirin, em spasiya wa dikin, Xwedê xêra we qebûl bike. Ev qurbanî wê li her malbatên şehîda û karmendên ê paqijiyê ê şaredariyê wê bên belavkirin. Ji xwe roja yekemîn li bajarê Kobanê li ser 1147 malbatî hat belavkirin, îro jî li seranserî bajarê ê Cizîrê wê bên belavkirin. Qamişlo, Hesekê, Zirgan, Til Temir, Dirbêsiyê, Amûdê, Tirbispiyê, Çelaxe û Girkêlegê û Dêrkê wê li van hemû bajara îro bên belavkirin. Carek dî em spasiya we dikin, em dibêjin Xwedê xêra we qebûl bike. Spas ji we re.